Dudu, Tevgerên çandî yên dînî, zindîbûna rêûresma dînî. Em dibînin rêûresma dînî ya modernîte û nexasim jî dewletdariya netewe bi têgîna laîktiyê dixwazin wê bikin mêtingeh, mîna vejîna etnîsîteyê zindî û geş dibe. Bêguman bi fonksiyona xwe ya berê ya civakî ji nû ve di heman astê de zindî nabe. Çi bi hêmanên xwe yên radîkal çi jî bi baskên xwe yên nerm, bi mohra modernîteya fermî çavên xwe ji nû ve li heyatê vedike, zindî û geş dibe. Ya rastî mijar hinekî din jî tevlîhev e. Her çiqasî laîktî weke destkişandina dîn ji jiyana dinyewî, nexasim jî weke bi temamî destkişandina wê ji karûbarên dewletê were tarîfkirin jî têgîneke şîlo ye. Çawa ku tê gotin, laîktî bi temamî ne dinyewî ye, ne jî bi temamî dewlet ji dîn şûştiye. Ji vê jî girîngtir, dîn ti carî jiyana axiretê tenzîm nakin. Karûbarên tenzîm dikin dinyewî û civakî ne, nexasim jî fonksiyonên dewletî û desthilatdariyê ne. Di serdema navîn de hostayên avakirinê yên cihû ji bo hegemonya dinya katolîk bişkînin, laîktî weke mezhebekî ango masonîk pêk anîn. Her çiqasî mirov dibîne bi zanistên pozîtîv re di zik hev de pêpêş dikeve jî, bêguman ji hêmana rebbanîk a îdeolojiya cihû zêde bûye. Ev xisûs heta baş neyê fêmkirin, çi laîktî çi jî pirsgirêkên rê li ber wan vekirine nayên fêmkirin. Herî kêm bi qasî rêûresmên din ên dînî bi hêmanên rebbanîk bar kiriye. Lê belê vê rastiyê divê bi awayekî gelekî bi dizî û ambalajên taybet ava bike. Zordestiya xedar a katolîktiya serdema navîn ew naçar hiştine ku rêbazên bi vî rengî bi kar bînin. Laîkên bi şoreşa Hollanda û Îngilîz pêngaveke mezin avêtin, ji şoreşa Fransayê hê bêtir sûd wergirtin. Bi avakirina dewleta netewe re xwe bi rêxistin kirin di sîsika dewletê de weke beşa gihiştina wê, naskirina wê û ji desthilatdariyê xistina wê herî zehmet e. Ji wê demê ve heta roja me ya îro vê serdestiya xwe dewam dikin. Diyardeya dewleta kûr bi aliyekî xwe ve vê rastiyê îfade dike. Li dinya me ya îro dewletên netewe yên hejmara wan ji du sedî derbas bin her yek ji wan çiqasî layîk be ewqasî jî masonîk e. Mason hêza bingehîn a hegemonya îdeolojîk a modernîteya kapîtalîst in. Bandora wan global e. Ev statuya xwe hê jî xurttir û dewam dikin. Navendên din ên tê de bi bandor in di serî de yekdestdariyên medya û endamên hîndekariya zanîngehan gelek saziyên civaka sivîl in ku di rêveçûna stratejîk a dinyayê de xwedî pareke girîng in. Xwedî cihekî welê ne ku ji modernîteyê re ya jê re dinya layîk dibêjin, aqilmendî û kontrolmendiyê dikin. Fonksiyona wan a jê re dinyewî û sekuler dibêjin di vê çarçovê de ye. Di serî de katolîktî, îslama sunnî û rêûresmên dînî yên hişkên din bi bandora modernîteyê birizin, layîktî jî wê weke îdeolojî û bernameyeke siyasî girîngiya xwe nemîne. Ji nû ve zindîbûna rêûresma dînî, nexasim jî di nava komên îslamî de yên bi awayekî xurt di bin bandora rêûresmê de guftûgoyên dîn û laktiyê sor bûne. Ev bûyer di cewherê xwe de ji ber şerê desthilatdariya polîtîk û îdeolojîkê têgihiştina dewleta netewe û ummetgiriyê diqewime, lê bi tenê weke xwelhevrakişandina li ser şêwazê jiyanê yê modern û nîşandana vê yekê rast nîne. Têkoşîneke mîna ya di navbera xirîstiyantî û mûsewîtiyê de êdî bi heman rengî di navbera cîhana îslam û mûsewîtiyê de pêk tê. Li Rojhilata Navîn di binê şerê mezin de ev rastî heye. Dixwazin şêweyekî Ewropa û Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê lihevhatineke Mûsewî û Îslamê pêk bînin. Hêmanên radîkal û şerker li dijî lihevhatinê, hêmanên nerm jî zêdetir nêzî lihevhatinê xuya dikin. Dîsa jî gelekî girîng e ku mirov ji nû ve zindîbûna çanda dînî ya ji rêûresmê bi temamî weke hişyarbûna tehlûkeya paşverûtiyê nebîne. Bi qasî ku serî li ber modernîte û dewletdariya netewe rakin, xwedî naverokeke demokratîk in. Her wiha divê mirov ji nedîtî ve neyê, damar û rayên xurt ên exlaqî temsîl dikin. Çanda dînî yek ji wan çandan e ku modernîteyê gelek pê lîstiye û kiriye mitingeh, ji lewra gelekî girîng e ku modernîteya demokratîk ji nêz ve bi bûyerên vê rêûresmê re eleqedar bibe. Zindîbûna bi heman rengî li cem her rêûresma dînî û çanda hatiye tepsandin tê dîtin. Mijar global e. Ji lewra bi tenê xwelhevrakişandina îslam û cûhûyan nîne, bi bûyerên di asta global de diqewimin têkildar e. Çawa ku mirov dikare çandên etnîkên cuda di çarçoveya neteweya demokratîk de li cem hev bigire, gelekî girîng e ku mirov naveroka demokratîk a çanda dînî jî di nava neteweya demokratîk de weke hêmaneke demokratîk azadî û wekheviyê binirxîne û di çareseriyê de cih bidiyê. Modernîteya demokratîk divê têgihîştina xwe ya hevgirtinê ya lihevkirinê çawa ku ji bo tevahiya tevgerên dijberê sîstemê bi pêş xist, Divê ji bo çanda dînî ya xwedî naveroka demokratîk jî bi pêş bixe û ev jî ji aliyê xebatên jinûve avakirinê ve erkeke têra xwe girîng e.